Ey gelî Musulmanan, mihvanek têş esmanan, pêşwaziyê bo bikin, ew meha Remezan e. Ey gelî Musulmanan, mihvanek têş esmanan, pêşwaziyê bo bikin, ew meha Remezan e. Mêvanek bi rehmet e, pirî qedir û qîmet e, her dergehan diqote, pir xêr û bereket e. Mêvanek bi rehmet e, pirî qedir û qîmet e, her dergehan diqote, pir xêr û bereket e. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pêxember aleyhi salatu weselam wek hedîsa Îmamê Ehmed rîwayet kê ya Ebdullahê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê gotiye ma qale ebdun îza asabehu hemmun we hezen çi însanê ku ser de musîbetek tê yan were derd û kul ser de tên bêjê ya Rabbî Allahümme înnî ebduke ya Rabbî ez ebdê te me we bnu ebdike û ez lawê ebdê te me nasiyetî biyedik nasiye hev pêşa însan e yanî ya Rabbî emrê min destê te de ya Rabbî madin fî hukmuke yanî çi tiştê tu bikî ya Rabbî di heqê min de Bê werê, xêr bê werê, nexêr bê werê, xweşî bê werê, nexweşî bê werê. Madun fîye hukmuke, edlun fîye qedauk. Yani qeda û qedera gotê tê ez pê razî me. Edlun fîye qedauk es'eluke Allahümme bi kulli ismin lek. Yani di vir de Pêxember dibêje ez bi heqê her navê dilxwe kiriye ez bi wî navî gazî te dikim. En tec'alel Qur'ana Tu bikî Quran rebî'e qelbî, bibî ji qelbê min re bê buhar, we nûr sedrî, û di dilê min de bê ruhnahî, we cela'e huznî, tu vê kula û vê derdê ku ez dibînim tu ser dilê min rakî, we zehabe xemmî, xema min jî tu bê. Pêxember gotî îro vî duayê bike illa ezheballahu anhu hemmehu, illa Xwedê Teala çi derd û kulî hene Xwedê Teala ser dirakê. Û ebdelehu mekane huznihî û çûna wê xemgîniya wî û huzna wê Pêxember dibêje Xwedê Teala kêf û xweşiyê dê ebdelehu feraha. İnsan gereka tim û daîm û kete tengayiyê de hem û xem însanî ne ku nabînê di wê saetê de xwe bigihînê Xwedê Teala Ezze we Cel. Di saetê teng de Pêxember aleyhi salatu selam hawarê Xwedê Teala dike Ezze we Cel. Emmen yucibul muttarra îza daa. Mana vê ayetê yani çi însanê bi têkê bi tengayiyê de Rabbil Alemîn bi hawara wî ve wê bê. Ruhê însan û nefsa însan normal e roja Xwedê Teala çêkiriye ji tebîeta wî nakêye yanî derd û kula dikişênê û însan jî zêde zêde hesas in. Yani hin jî serê xwe dênin karê saetekî du saeta duşunca bikin, duşunca halê xwe bikin, duşunca kelîmekê bikin çima ji wan re hatiye gotin. İnsan gerek ji halo Güçlîtir bê. İnsan ji halo qewîntir bê. Serê xwe danî wî duayê hebke. Ya Rabî ez ebdê te me. Ez layê ebdê te me. Tiştê te reşma min destê te de ye. Emrê min nav destê qudreta te de ye. Heqê her navê te xwe kirî ya Rabî vê kulê min vê xemê min ser min rakê. Ev pêxember dibê me dielîmîne em deriyê Xwedê Teala xe. Wextê tu disekinî û tu dibêjî ya Rabbî ez vê dixwazim, ev vê dixwazim, ev vê dixwazim. Ev ne dua ye. Ferq heye. Ev ne dua ye. Ev hacetin tu ji Xwedê Teala dixwazî. Dua çawa ye? Dua tu gazî Xwedê Teala bi navê Xwedê Teala kê. Wextê tu bake yekî tê bê çi? Tê bê filan kes. Mana wê çi ye? Gazîkirina. Ve ji dua jî Kurdî gazîkirina. Wextê tu ketî Ber destê Xwedê Teala de berî got vê ez vê dixwazim, ez vê dixwazim gazî Xwedê Teala bi navê Xwedê Teala ka. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem a. Xwedê Teala Ezze ve Celle ser pêxember nazil kirî ev ayete ha Welillahi l-esmaul husna fed'uhu biha. Gotiye navê Xwedê Teala hena wan nava ban Xwedê Teala kin. Ji insan de ma got sekinê em çi dikin? Em dir hal de em bi ya Rabbi vê bide me, ya Rabbi vê bide me, ya Rabbi bela ji me dûr bike, ya Rabbi vê xêrê bide me, ev ne dua ye. Ev hacet in tu ji Xwedê Teala dixwazî. Dua çi ye? Dua ev e, tu bêjî ya Rabbi, ya Rehman, ya Rehîm, ya ya Ezîm, ya Kerîm, ya Rabbi tu Kerîm î, ya Rabbi tu Rehîm î, ya Rabbi tu Rabbê min î, ez ebdê te me, ez layê ebdê te me, îsîrê bi destê te me. Ya Rabbi ez ber qeda û qederê zeîf im. Ya Rabbi Ev hev hev dua ye. Tu bi navê Xwedê Teala qasî gazî bikê, tu qala rehma Xwedê Teala bikê Ezze ve Cel. Belê. Bêje însan dema ku ket halekê de derd û kulî çêbûn, gerek gazî Xwedê Teala bi navê Xwedê Teala ke ti carî nehêlê derd û xem bibin bar ser dilê wî. Em dibêjin em bêjin çi? Em bêjin Xwedê heye, xem tune ye. Anî heta nabeyna saeteke saeteke Xwedê Teala Ezze ve Cel sed emrî de gişt kê ser sed dünyayê de gişt kê. Belê. Doktor dibêjin çi? Doktor dibêjin mumkin e heta nesaxiyê pîs wek qansêrê, wek şekir, wek romatîzmê doktor xwe dibêjin bêjê bêhtirê wê nake ji düşünce bê. Ji derd û kula bê. Yanî ji ew kî dixtor bêjine alemê ê psikiyatê bêjin xwe aciz nekin, bêhna xwe fere kin, derd û kula ji xwe çê nekin, stresê ji xwe çê nekin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ji duayê pêxember ev bû. Got Allahumma inni e'udhu bike min el-hem wal-gham wal-ecz Ya Rabbî ez xwe bi te diparêzim di hefza min ji derda û kula û qelsbûnê bikê we xelebetê deyn û ji deyna we qehrê rical û zora alemê. Ev ji duayê pêxember bû aleyhi salatu weselam. Qur'anê de Xwedê Teala dibêje çi? Weleqed xeleqnel insane fî kebed. Mana wê çi ye fî kebed? Mana kebed çi ye? Yani el kebed meşeqqet, te'b, eziyet. Yani insan roja ku zikê ca xwe çêbûye heta roja ku bimire dinya kebed e kebed te'ba, êsêriya, rehetî li dinyayê tune ye. Tu bikê nekê tu ji qat rehet bê zarokê te hizûra te xira kir. Bi nexweşîkê, bi belakê, Yani illa kê tu ji xwe re stresek ji te çêbê. Tê çi bikê di qarşê vê nakê de? Te nakê dilê xwe de. Tu mezin nakê. Li deriyê Xwedê Teala xwe, der heda cilka Xwedê ne simêj bigire û gazî Xwedê Teala ka. Fed'uhu biha. Ya Allah, ya Azim, ya Helîm, ya Rab, ya Rahman. Bêje navê Xwedê Teala not û neh nava bêje. Têbînê izna Xwedê Teala hindik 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 bêhna te fereh bû. Belê, mana kebed, en însan, heyata însan te'ba, meşeqqeta, eziyeta têbînê. Pêxember bêje aleyhi salatu weselam wek hedîsa Îmamê Buxarî gotiye ma yusîbul mu'mina min nasabin wela wasabin. Pêxember gotiye tiştê ku bi serê însanekî xwedan behwerî tê. Nasab çi ye nasab? Nasab Nexweşî ye, belê. Wesab wece'un daim û wesab çi ye? Wesab nexweşîkê daîm e û nesab dibêjin te'b e. Wela seqem, seqem serma ye. Wela hezen, hezen xemgînî ye. Hetel hem, pêxember dibêje heta ku derd û kul Tusibuhu bi ser însan de tên Xwedê Teala pê gunî efû dike illa gafarallahu lehu. Nexweşî bê, derd bê, kul bê, zivistan bê, seqem bê, derd û kul bê timam jî bine kefarê gunhê te. Ne mana wê nake xelas bûne kefarê gunhê te vêcê tu bê ji xwe derd û kula çekim pê gunhê efû bin. Na. Mana wê çi ye? Tê hewara xwe bigihînê Xwedê Teala Ezze we Cel. Tê hewara xwe bigihînê Xwedê Teala Ezze we Cel. Li derî wî xe, gazî wî ke bi navî wî, bi sîfatê wî, sîfatê rehmê. Pêxember aleyhi salatu weselam. Ketna halekî roja Mu'te heta zulzile Resul wellezîne amenu ve qalu meta nasrullah. Gihana sahabiyê kiram pêxember ketna halekî da dijmin wa kom bû anî dilê wan kê ku cî derkevê. Ji vî dijminê han û vê vê sîlehê bi wan re Xwedê Teala Ezze we Cel baranekê û divegerandin. Roja Xendeqê sîleh vegerihan û Muawiye û a müşrikê Mekkehê bi qeweta sehaba vegeriyan, bi şûrê sehaba vegeran, na bi duayê Pêxember aleyhi salatu weselam û got ya Rabbî eger ev Ev Musulmanê mayî ê di Medîna Munewwer de bibirin kes ji te re nimêj nake ya Rabbî. Ev mana. Xwedê Teala Ezze we Cel firtonek rakir, bak rakir, beroşê wa birina ezmên, devhê wa leb zîvirandin. Çadirê wan dirakir ezman. Muşrika kor bûn ji remlê û ji qûmê. Ebû Sufyan got ez ê birevim, ê bixwazê bimîne bimîne, dixwazê birevê birevê. Wextê mezinê wa revî ew jî revîm. Çi? Duayê Pêxember aleyhi salatu weselam. Ustaz Bediüzzeman rehma Xwedê lê bê lemaate de dibêje çi? Bêjî felew lem ye'tînî mededul Qur'anul Kerîm. Bi eger ne ji wê desteka Qur'anê bê. Ji wê menewiyatê ji Qur'anê distênim. Ji wê ruhnahiya ji Qur'anê distênim. Ustaz Bediüzzeman dibêje û ji wan gotî birûskê îmanê ku ez jê disêrim lekan el gem ku ew derdê ku ez tê de ew kulê ku ez tê de di zemanê Ustaz Bediüzzeman de rehma xwe dilê bê gotî bûbana sebeb ku dilê min cî de ketibana. Yani wê ji derdê Dinyayê û xerîbiyê û hevalê xwe û diketin hepsa de û ez yê dîtin û li çiya diman ji wî xatirê got Rîsaleyên rû nûr dinyayê vela bin bimirana lê gotî mededa xwe got min ji Quranê distand. Quran rehetî ye. Zikir rehetî ye. Temam dermanê qelb in. Tiştê ku arê te dike dilê te rehet kê û qelbê te rehet kê û derd û kulê te dibê ya ewil zikirê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala dibêje Qur'ana Kerîm de Ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Gotiye bi zikrê Xwedê Teala dil sakin dibê, rehet dibê, aram dibê. Belê. Her sê sehab, her sê miriv Pêxember qala we kiriye aleyhi salatu weselam. Hinekî bi ecele derbas bin ser vê qisetê û sê mirov Pêxember qala we kir cib İmam Buxarî ketine şikeftekê de barana çiyakî de û ketine şikeftê de û şikef hate girtin. Va însana got Xwedê em çûne helakê. Kî me derxê, kî cihê me zanibê. Şikeft hate girtin mixara. Rabû got Xwedê em ê gazî Xwedê Teala kin bi emelê me salih. Eger Xwedê qebûl kir me ji vî halî xilas kê. Bine di halekî de na. De de dirûmekê de na bi hestiyê wa dûr de bir ziyan kes bîra wan dibir. Car din xweş Xwedê Teala bi hêvî nekirin. Xweş Xwedê Teala bi hêvî nekirin. Û yek wan sekinî ber wî tehtê go ya Rabbî go qîza apêm bû go min jê hez dikir go nedanim. Go ser wa de xele hat, qirîzek hat. Salê berçîbûnê hatin go hat golaya pêm bavî min şiyandima tê bideyne xwe çitek pere bidêm. Tacira wala nadime te heta go tu bi min re vî çitî ha nekê. Go ez namûsa te me, ez xwediyê te me. Kuro nekir go illa. Ew pîrek go çê go ji Xwedê bitirse. Tê roja qemendê çawa cewaba Xwedê Teala bidî. Go ya Rabbî wextê gote min ji Xwedê Teala bitirse go ji xewfa te û ji hesabê roja qiyametê got min malê hey midayê de û got bila ji wecihê Xwedê re bê. Ya Rabbî eger ew ew perê got min dayî dotmama xwe ji bo te bê ya Rabbî tu vî kevirî tehtê rakim derkevim. Nana me di vir de bimînin. Ji qudreta Xwedê Teala Ezze we Cel ew kevir hate hilandin. Ev delîleke ulema dibêjin însan tekê bi tengayiyê karê tewessul bi emelê salih bike. Êdî got ya Rebî got dê bavî min xitiyar bûn. Got heta min şîva wan neda wan a zarokê xwe min neda wan. Gorokê ji mir dewek xwestin. Got ez hatim ez dew bidime wa got raketna. Û zarokê min wê dê kûrkûra wa digiriyan got li ber serê dê û bavê xwe bam heya berê sibehê. Heya berê sibehê got rabûn min dew da wa. Û zarokê min ji nêza digirîn. Got ya Rebî eger te ji min qebûl bikirî tu vê kevî rakî. Rebê alemê ew kevir da alî nikarin derkevin. Nefesa wa çêwtê. Ê dawî hat got ya Rabbî got ez însanekî halêm xweş bû. Got hinek însan li ba min şixulîn. Ya Rabbî giştika perê xwe birêkî tenê perê xwe nebir. Got perê min dikin. Got got heyra min te re bazar kiriye got va pere nabin. Got perî wî zemanî got min cim xwe hiştin. Got min bizinek pê kirî. Got ew bizina min kir nav keriyê xwe de. Got wê salê got cotik anî û sala dî got cotik anî û sala dî anî got 20 sala û giha nêzîkiya em bêjin 300 400 serî pez bizin. Got rokê xwe diyê pere hat got filan kes tu min nas dikê got min got na walla got ez cem te şixulîm got dih qaxetê min cem te bûn got min gotî filan kes eva ev ev keriyê ha ê bizina ê te ya. Got ji me re got, Ez feqîr im, tu henekê xwe bi min dikî? Got, Wallah henekê xwe bi te nakim, malkê tê min ji te re xwedî kir. Got, Ya Rabbî ew bizin giştik birin, got yek jî neşt. Got, Ya Rabbî eger emelê got min kiribê ji zatê te bê ya Rabbî min ji vê kulê û vê derdê xilas ka û min ji vê şikeftê mixarê qurtar ka. Rabbê alemê ew ke virteqand got her sê derketin. Mana wê çi ye gelî bira? Çiqa dinya te teng bê, Çiqa dinya asê bê, çiqa dijmin te kom bin, çiqa manewiyat dakevin, deriyê Xwedê Teala ji te re vekiriye. Ji deriyê Xwedê Teala xwe nede alî. Ji deriyê Xwedê Teala medet tê, feyz tê, rehm tê, xêr tê, bereket tê. Nexasim got tu bi şev tu berê Xwedê Xwedê Teala ser cilka me jî. Te sed guneh kiribê Xwedê Teala te efû kê. Sed guneh kiribê. Te çi guneh kiribê Xwedê Teala te efû kê. Bes got rih giha vir. Hinganî efûkirin tune ya, azakirin tune ya û tewbe qebûl nabe. Belê sohbeta me vî navî bû, însan gereke derd û kul û xem nebe sebeb tu ji Xwedê Teala dûr kevî. Rabbil Alemîn rehma xwe bi me re kê. Xwedê Teala feyz û kerema Remezanê ser me de bişênê. Xwedê Teala Ezze we Cel mededa xwe û rehma xwe ser vî qelbê hanakê de nazil bikê. Hafza vî qelbê han Ji kudurata bike, ji tarîbûnê bike, ji perda xefletê bike, Rabbê alemê me ji rehma xwe û kerema xwe dûr neke, me mehcûb dernexe roja qiyametê. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil alemîn. Bismillahirrahmanirrahim.